گفتوگۆی زیاتر لەسەر کۆڕبەندی داڤۆس دەکەین، هەروەها بەشداری کورد بە تایبەت سەرۆکی حکوومەتی هەرێمی کوردستان و کاریگەریەکانی بەسەر ناوچەکە و هەرێمی کوردستانیشەوە. سەبارەت بەم پرسەش بەڕێز دکتۆر سامی ڕێکانی چاودێری سیاسی ڕاستەوخۆ لە دهۆکەوە لەگەڵمان دەبن و گفتوگۆی بابەتەکەی لەگەڵ دەکەین. بەڕێز سامی ئەم کاتەتان باش، سوپاس بۆی کە ئامادەن لەگەڵمان. زۆر باس لە گرنگی ئەم کۆڕبەندە دەکرێت، هەر بەڕاست ئەم کۆڕبەندە گرنگە؟ دەستپێکی سڵاو بۆ تە و کەناڵە 24 بینەرێ هێژا. تەبیعی ئەف کۆڕبەندە یا هەر ساڵە هەر 71 ئەڤکە ئەڤ هاتیە دامەزراندن، هەر ڕێکخراوەکە کو بێژن نە یا حکوومی یا بوویە ئاستەکی وەسادا ئەڤروکە گەلەک سیاسەتێ سەر ئاستی عالەمی بڤا کۆڕبەندا ساڵ بۆ ساڵێ تێتە ڕینیشناوێ تێتن. ئەو چەندە گورنێت مەزن کەن تایبەتەکەم بەرەخدێ دوو خاڵێک گەلێک سەرەکیت vê çendê dayî. Ev temsîla sîstemê sermayedariya عالەمی diketin êk. Çunku lehekê ya aboriye hindî şerîkatê îmlaqin ser astê عالەmî ku wak karîgeriya xwe heyî. Şên dewleta avakan, şêt sîstemê dewleta bigurin, şiyan û qudrat û taqatê we girêdan gel siyasatê dewletê bixwe ve ku ew astê ya عالەmî da hemî gava siyaseta dewletê û gel aborî geleka peyve girêdaye. Êk piştevanê êk û duye. Taybet yani esas abore piştîngî siyasatê dewletê hemî hewladan her münasebeke hebîtin bi wê çendeye ku aborê xwe bihêz dikin. Wê ev e çend xalê xwe ve girîn. بەڵێ. Êk sîka vekin ya duwê rêka vekin ya dîtirê siyasatê dewleta ku zextê pêxine ser ku pitir ew diyê xwe veketin dewletê xwe vekin bo îstîsmaratê we bo ku ew şên li wêrê kar bikin. Hemin wexت da cihê jêderê gaz û gaza taybet ku giriftariyeke عالەمیە ew pêşkeftina ya عالەمی taybet ya aborî ve bila aboriye û jiyanê û hebiyê ve yani pitir ya ser vê çendê rawtît. Ev jî giringiyeke taybet ya bû heyî. Ber vê çendê ev du اجتماع tê dakin, du kombûn Kombûn layet yet aborî ne ku şiyanê we hindek taqatê we heta yê du sê dewleta dahatî we masterê we şerîkata xwedanê te wêrê kom bin ya lê dî ve jî اغلبی سروکت حکوماتا يعني يت هرم بيت يت دولت بيت يا اميل حاضر بن. اوه هر دو پیک به سیاست دارجن کاد گل اکودو کاد کی گل کی بریک بیتن کو گرفتاریت خوب بیجن هوراس علاقات چکن و هر دو بلا پشتوانت اکودو تایبت کم بنی خبدینی. هوا شیان سر بنک دولی هی منظمه تجاره یا عالمی رخصتنی هی هی اوه معنای دوره که گلک مازن یا رخصتنا آبور عالمی کن. کاتە دکتۆر سامی گەلەکە مازن پێ هەیە. خۆتان ئەزانن کە کورد بەشدارە لەو کۆڕبەندەدا، دەتوانێت چی بکا یاخود گرنگە چی بکا کورد لەو کۆڕبەندەدا، چ دەرفەتێک بقۆزێتەوە بۆ خۆی؟ تشتێکی gelekê serekiye hey layê Kurdî du xalet hêzê hey ev serşûl bike taybet me got şiyanê waleyana çi bilayê aborî ve şerîkatê mutedde cinsiyatên dahatî we dewleta mastır e. Yani dirê ew layê siyasî yê piştevanê te û harîkarê te ye. Ev her du wextê hazir bin û تو چی ڕێککەفتنا گەلەوە بکەیت تایبەت پشتی حرب ئۆکرانیا و هینزان بێنەقلێ vê kombûnê da yani Rusya û dewrêwê yê jêdîn êxistî. Mعنaya dê bernamecekê darêştineka diya ya parpiştiya êkodî ya aborî û siyaset kar biket bo aboriya ve nokta geleka serekiye. Ber vê çendê em şîn layê Kurdî belku hebûna rêja gaz û gazê heman wexت fakterekê serekiye bû heta ريختنا غاز وغاز عراقي جي يعني باعتبار كو مشاركة عملية سياسي دا سنگ هرما كردستان گل بغداجي ريكابتن گلوا اف گرفتاری ناف واداجي اكو بيجن دوري خودي هبيدن او شد گل انا اتفاقات السياسي بكتن ريكو الوزياب يعني دتا برچاو همان وقت ري خوشکری بكتن کوویر بتجي استثمارات و وتكرت تایبت غازه و غازه کو امریکا سیاست عالمی همی یا سرهندی کار کتن کار چوانه سیاسه و زاید چرا برف مصلحت خو و اینیدن لار کردی شیتن ریکتنا گل والا بكتن کوب کتاب. Êk zext ya dî piştevan bûn pitir asankariya mabeyna Herêma Kurdistanê Bexda jî biket ku pitir Herêma Kurdistanê selahiyata hebin an jî şêwekê şêwa teamulê gel Herêma Kurdistanê bikin eke hat û çû rêgirtinê Bexda jî çêbin. Yanî ev hemî xala şêt gel rêkeftina awa şiyanê tindê heyî. Wa şerîkata wa xwedan ew ê ew ê girêdayîne rêvebirina sîstemê alemî yanî eke gel va rêkeftina bikin û şên Hindeka qana ken û razî biken, yanî şêt gele tişta dest xwe ve bînê, çi bo serbexwûna pitir ya aborî, çi bo asankariyê ku rêkeftina û zextî pêxte ser Bexda û heta layenê îqlîmî, heta di Munazama Tîcara Alemî de ku berî vê gavê me gaz nîvek da alemê heta me gaz û gaza xwe beyne ji derve, îhtîmale gele rêkê dî dê yêt asa yêt sanehîtir bo me bînîtin ku em şên pitir bi si'ra duwelî û û em em gel hindek layena îtîfaqatê di xaz û gazê biketin ku tu bi şêwekê pitir pitir qazancê jê bikî. Ev hemî yanî tê de têne kirin. Başe Doktor Sawî, li nêw korbendî Davos da parastina herêmê jî. باسی هەندێک ئاڵنگاری کراوە، باسی هەندێک کێشە کراوە کە ئێستا بەرۆکی جیهانیشی کردووەتەوانێ لەوانە قەیرانی وزە، گۆڕانی کەش و هەوایە، ئاسایش و ئارامییە، هەڕەشەی داعشە، کۆمەڵێک بابەتی دیکە. کورد لە کوێی ئەو هاوکێشە و کێشانەدایە؟ یعنی دیدام ئەڤ خالص سەرەکی نەکو ئەڤکە کۆمبوون تایبەت مەشروعێ وادا و حتی شیعارێ واژی ئەوە ئابوورت ژینگەهەکە پەرتەوازە یعنی یا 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 پارچە پارچە بووی معنای ئەوە بەرنامجێک هەی ئەو دێ چاوانێ ئەف لایەنێک کو حسێب بکەن کو دان کو دوستێت ئێکن و یە بەرەف شەرەکی ڤە تایبەت سین لایەکی ڤە و روسیا بلایەکی ڤە ئەڤە دێ چا رابن ئەکو بێژن رێکەفتنەکی علاقاتت ئابووری سیاسی ئەمنی پێی ڤە دێ چاوانێ رێکەفتنەکی بکەن کو ئەف قۆناغێ تێت دا کو مەسەلێت گرفتاریەت ئابووری لە سەر ئاستی عالەمی هەمی کێشەیە ئەمنا یا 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 زادیە یا خارنەیە ئەڤە یەکیش ئاریشەت مەزنە مەسەلا مەناخیە گەش و هەوای ئەف تشتە ژی تشتەکی گەلەکی گرنگە ئەڤا دێ بەرنامجەکی ئێ گرتی پشتەڤان بن جانبê ئەمنی و جانبê ئابووری و جانبê سیاسی ژی ku قۆناغێ تێت دا هەمی پێش ڤە کار بکەن بەر vê çendê هەندی خالەک هەبیتن ku cihê quwetê bî çi wek wek mewqi'ê coğrafî çi wek jêderekî xaz û gaza bî çi cihê veguhastinê bît. Ev her sê noqteke tu bînî taybet unsirê Herêma Kurdistanê de û qeziya Kurdî jî dewrekê mezinê heye vê muadilê de ya hevrekî de. Heke em zanîn şêwekê diristayî têgehiştina sîstemê alemî baş tê bigehîn, îhtîmal em şên gelek tişta dest xwe bînin û gelek îtîfaqata di vê de bigehîn. بەڕێز دکتۆر سامی ڕێکانی چاودێری سیاسی گەلێک سوپاس بۆی بەشداربووی لەگەڵمان.